Ev çaxê xêr temaşanên hêja programa Pirsê Dîn xebata xwe berdewam dike. Temaşanên hêja îro me programekî taybetî bo wê hazir kiriye. Menî û şirovekirina Eyda Êzîd em ê hinekî xeber din û mêvanê me jî stûdyayê Şêx Kinya, Şêxê Şîxisne û Sejê Şêx Cindî, Şêxê Şêxûbekra roja xêr û xêr serçav hatine. Xwedê çavê te xwe ke, Xwedê çerxa rast bide. Xêr û bi serçavan we re dixwazim xweşbextiyê emrê baş. Di saeta baş bide carekî jî xêr hatina wê dikin ser televîzyona Laliş. Em hinekî behsa yanî hetanî derbazî eydê bin hinekî behsa rojiya bikin. Kerema xwe hinekî behs bikin rojî meniya rojiyê çi ye? Em rojî digirin sê roja. Meniya rojî girtinê berî ewlin. Cemaeta me hana hîngê bihîstin wekî Dawid pêxember tevî zebûnê wê vegere nava milet. Sivîz û berbangê taştiya xwe dixwarin lê kew neket bi sivê. Û diçûne ser çayê Erefatê Şerefatê. Hêvî bûn wekî kengê wê xeberdana xwe bikin kengê vegere nava milet. Roja sisiya Dema me Siltan Êzîdî wê derê bû, Dawid pêxember got wekî hûn ser navê Siltan Êzdîd Êzdî ne. Got gelî mêra werin we re bikim misilhetê, di herbiye dilê sinetxanê maye hidretê. Siltan Êzdîd vê dinê padşaya wê dinê axretê. Sava Dawid pêxember hingê got. Divê ya Rebî çerê te gurî bin, busatê te danî bin, destê te ser edebiyê şerqê Şamê vekirî bin. Û sebeqeke din jî dibêje divê Şîxadî hat lalişe, xemîlê dilqê reşe, edebî hal pê bîye xweş e. Weksane pê gelekî karin bêjin, nirî wekî em Belê na, yanî gort hinekî bas bikin. We basa Dawud kir bo Dawud pêxember. Yanî hûn dibêjin wî demî ew çi dem bû? Ew qirara herekem bû. Ew ê qirarê de hê miletê başqe, dînê başqe tişte tune bû. Milet hemû yek bû. Zarek bû, zimanek bû, hevandina wan a bê mane mala Xwedê bû û tev bû. Hana hîngê de. Şêxê me em niha jî bizvirin cem we. Şêx Cindî bas kir bona rojiya bi heye tiştekî wekî zêdekan xeberdan jî niha we kerem kir. Zêdekirina min te ney Şêx Cindî gilê xwe temam ke giştî. Sûrê afo bikin. Îcar ez ê bêjim temam kim gilê Şêx Cindî. Ew sê rojê wekî sivê zû xirîniya xwe dikirin û diçûn berda. Heta Sultan Êzîd hat, em ser navê Êzîd bûne, hatine naskirinê Êzdî. Ew her sê rojiya ji wir man me re rojî. Yanî maniya rojiya ji wir Maniya rojiya ew e. Tê bibexşîne ez xulamê te me şêxê min. Çimkî wê derê hema çi em hatine hesabê çawa Êzdî me re edî em bûne Êzdî. Ûra dibêje bimane qewl dîsa kerem dike sebeqekî dibêje divê Padşahê min feqîrek şandiye qendîla her herê avek jê îne nav lê kiriye şerab di qum enzlo beze ew roje ew roje micilsa mêrê Êzdî pê bîya avayê. Em hingê hatine naskirinê Êzdî ser navê Siltan Êzdî û hem xwe nas dikin çawa Êzdî. Kerema xwe we got em hingê hatine naskirin wek Êzdî lê heta ni hingê em kî bûn? Heta hingê em edebî bûn. Ne hêjka beyta şeşin da sedeqek xwe te gotin. Wekî hinekî berfire bê şirove kirin. Erê ne min got wekî em berî hingê edebî bûn çimkî hêja pêş da jî min got. Dîsa jî dibêjim. Divê Ya Rebî, çirê te gurîvin, busatê te danîvin, destê te ser edebiyê şerqê Şamê vekirîvin. Tacê xelîfeta serê Şêx Îsmaîlê Enzela qewîne qedîm bin. Divê Şîxadî hat lalişe, xemilye dilqê reşe, edebiya hal pê biye xweş e. Nu dîsa karim bijim. Na, yanî ji bo çi çaxê sebeqêkî qewlê tê gotin, sebeqê qewl tê gotin, yanî dixeme hinekî baş neyê gudarkirin. Ji bo yekî min dubare kir, yanî hetanî Em bûbûn Êzdî. Kerem, kerem. Bele. Maniya rojiya em zanin ku rojiya da tiştên wek dibêjin xêrekî dedixin yan qurbanekî didin û nanê miriya dedixin. Yekî jî basa Ese yeqîn, ese yeqîn. Gele merî em bêjin ewa xwe dinêrin. Rojê le'da qurbanê şerjê dikin yan jî duşemê qurbanê şerjê dikin. Êvarê Hila berî roavayê nanê miriya derdixin. Bê mane nanê miriya du tasa derdixin. Tasekê derdixin dibê eva xêra Êzdî de, tasekê jî derdixin xêra miriyê xwe. Û issa jî kitore nan datînin bê mane nanê zibê. Nanê zibê bê mane wekî ewî nanî bigîne xwe ya, bigîne dereca wê. Derdixin, ewa hingê nanê miriya derdixin. Şev radivine paşî vê, Hê kew neketiye sivê, berî îsteyrka sivê, şev radibine paşî vê nanê xwe dixwin. Pey nan xwarina xwe re paşî ve xwe re ese yekîn pal didin, hinekî rehet dibin, sive wana zelal dibe û çûnê em bêjin şixla xwe, dereca xwe, nêta xwe. Nêta wana ew biye wekî wê Dawid pêxember bivînin, lê farkî tune ye, dê sor dîtin. Êvarê fitar dikin. Fitara xwe jî dîsa sobeta fitar dikin. Gazî heval û cînara hogira dikin, şîv pa şîv fitarê xwe temamî dikin cimet. Em her cem Şêx Kinyaz. Yekem çaxê behsa rojiya dikin yanî rojî girtin. Hinek kes dixeme bifikirin ku rojî ne hema nan nexwin ew e. Lê em zanin rojî girtin yanî bi zarê xwe gerî temiz be merî. Yanî nekî dikarin behsa wira bikin çawa gerî rojî merî bigire. Zewrin birê min. Barê ewlin ez ê bêjim wekî rojî girtin gerekî sixtê meriya temiz be yek. Merîxa xwe gerekî temiz be. Ew rojî girtin, rojê girtin seba wekî êzdî tê berdiherin. Yanî wekî tu hiviya bavê xwe yî û ne temizî diçî pêşiya bavê xwe ew ê çi nebe. Xwedê axiriya milet xêrê bigerîne. Ew rojî bira para dê bavê milet temamî seran ser hebe. Milet çûk û mezin, dûr û nêzîk hebe, wisa jî para me gişta tê de hebe. Merî çiqasî temiz be, baş be, maqûl be, ruhê merî haqa sivik e, haqa temiz e. Merî gerekî her derecê xwe de temiz be birê min, her derecê xwe de. Yanî pê birçîbûnê nîne. Sirqê meriya gerekî, ruhê meriya gerekî temiz be, mejiyê meriya gerekî gişt temiz be, paqij be. Temam. Şêxim pirsekî jî ji bo we paşê min bizivim ser cemkekê cindî. Yani em rast e gelek cara bas dikin ku em dibêjin rojiya bigirin û gerekî sê roj yani em xwe rê xava temiz xeykin lê çiqasî ve wekî em zanin çiqasî wekî me bihîstiye Gerekî Êzîdî timê zar temiz be û timê yanî pê sê roja nîne û xilas gerekî timê. Na birê min. Êzdî gerekî heft rojiya xwe de heft saliya xwe de xwe temiz xwe ke. Êzdî ew nîne te îro rojekê xwe temiz xwe kir û tu pêwra bûyî Êzdî. Êzdîtî temamiya emrê te ye. Êzdîtî issa ne wekî gerekî temamiya emrê xwe, zarevê te, gişt zimanê te, ruhê te gerekî temiz be. Êzdîtî ew e. Bele. Gelekî raz ne carekî ji tîne ser zimanekî mêvanê me ne. Şêx Cindî em me behs kir yanî rojiya çawa têne kifşkirin û maniya wê çi ye? Li gelo hesabê wan çawa ne? Yanî çawa têne kifşkirin? Kîjan rojî gerekî rabine rojiyê? Zêde nek dikarim behsa wî bikim. Tê gelekî bibexşînî sava wata te pirs kir sava êzdî bende ber dawa dê xwe dikeve gekî êzdî bive nave paşê bive êzdî ama çav ber dawa dê xwe ket dê êzdî ye. Sava rojiya sava kîjan rojê ye. Naya ez te re bêjim. Kal bavê me pêşê me xûna xwe rêtine cefa dîtine cor dîtine Qirar xwe kirine, revê bûne, bezê bûne, mal û rizqê xwe hiştine, xûna xwe rêtine, qirarê me, zar û zimanê me, derecê me ayîne giyanine vê tangê û ewana berî ewlin digotin. Me esa bihîstiye, em esa zanin wekî isa ne. Em îro wekî bêjin kirina kal bavê me ne rast bî, em kal bavê xwe hêş nakin. Lê pirs hene derece hene wekî gekî niha îro hatiye wê rojê qurna 21ê ye em çavê xwe divînin. Wekî miletê me dihele, wekî nîvê miletê me diçe îgovayê çi ye navê wan çi ne wana hildidin, nivî divê em Kurd êzdî ne. Miletê dî namîne. Sala wê derê gekî em xwe ese bavêjine ber tevî tengiya. Wekî yekbûn heve, wekî milet me vegere. Wekî ez îro bêjime yekî tu çira çûyî bûyî î gova. Ne miletê te tu dînê te Şerfedîn e, miletê te Êzdî ye, kalbavê te ha kirine. Wê bêje bavo xwe hûn hevek mane rokê rojî nagirin. Û tenê ne pê rojê ye em vegerin bivin yek. Na gelek pirs orta me de hene. Gelek derece hene. Wekî te ew qewl beyt hana kal bavê me berxwe derxistine. Na. Ew qewl beyt hebûne qe kal bavê me tune bûne. Bê mane hingê pêxember hebûne, melek hebûne, wan ew qewl beyt çêkirine. Çimkî ew dê qewlê şîxadî em berî ewlin divên qewlê Xwedê qewlê nebî paşê divên qewlê şîxadî. Ew qewl hana hingê dihatine. Em jî wan qewl wisa zanin nisa dibêjin, bê mane qulik çê ber lalişa nûranî îsa zanin nisa dibêjin. Tixwe qal bavê me ew qel bey çê nekirine na. Lê îro wekî yekbûna me heve. Bira rihê wan kal bava me bibexşîne. Em sava paşda vegerandina milet, milet têne yek, têkne tivaq. Wekî em bigihîjne dereca xwe, bigihîjne tiştekî, bigihîjne dereceke qencê, marîfetekê. Gelekî bibaxşînî. Herge îzne gelekî bibaxşînî. Texmîna ez dikim rahê wan kal û bavê me we jî vê eyam be. Wana jî gelekî vê bixwasta wekî pê çavê xwe bidîtana Lalişa Nûranî wekî bû yek. Lê wan re bext çê nebû. Îro şikir Xwedê ew bexta daye me wekî em Lalişa Nûranî pê çavê xwe divînin. Yanî kê bixwaze Du saet şûnda dikare bibe Lalişa Nûranî pê çavê xwe bivîne. Îja em çira îro gerekî Lalişa Nûranî ra nebine yek? Rast e. Kerem ke Şêx Cindî. Issa jî bê bê mane em sava wê derê dibêjin wekî yekî tifaqa me wextê ez dêm bibe yek tev Lalişa Nûranî be yek. Çimkî pirsê me dereca me em bêjin Urdî dibêje sentra me wê derê ye Lalişa Nûranî ye serîkaniya me ye. Û qulba me wê derê ye. Em şehetiya dînê xwe me ça dibêjin em dibêjin qulba me kaniya spî ye. Bê mane kaniya spî wê derê ye, qulba me wê derê ye, heca me wê derê bîye. Lê hêja îro pirseke hajî wata çêbiye sava miletî wek san em hev dixapînin. Bo çi em hev dixapînin? Ermenistanê ziyaret hatiye çêkirinê em dişine ber ziyaretê serê xwe ber datînin taw divin wek san em hev dixapînin wekî qirarê me ziyareta Ermenistanê û qirarê Lalişa Nûranî ne yekvin Weksane ew ziyareta Ermenistanê bê me ne qalibê vala ye. Weksane me hev dixapînin. Bo wê derê yekî pirs derecê me temam yek bin, qirarê me temam yek bin. Erê rast e hene pirsê mezin, hene pirsê başka jî. Wekî em tewana qayîl nabin. Lê gelek qirar bibe yek. Sava eyde em xeber din, em îro karin bêjin wata Lalişa Nûranî, pêşî mam, hewal û feqîr, qirara dîn me re dibêjin û gilî dikin wekî çardeh mehê eyda me ye, yanzdeh, donzdeh, sênzdeh em rojî ne. Em kirina kal û bavê xwe bîr nakin û qisûrê nayne ser Gilî gotinê wana, kirinê wana. Em gelkî vegerin boy xatirê temamiya miletê wekî milet me vegere em gura wan dikin. Yani bi gorî hesabên lalişe. Gorî hesabê lalişe. Gelek razî ne yani rastî jî em heger bixwazin tiştekî bikin gerekî hinekî hev fam bikin. Em nebêjin êzdî Sovyetî, êzdî lalişê. Na êzdî êzdî ye farkî tune. Vê me wira qewlê me de ji dibêje. Divê Padşahê min dur xwe vavar e, qendîla maye dar e, her qendîl nûr e, nûr sitar e. Bê mane eva qendîla Xwedê ye, nûr jî bê mane şêşims e. Nûra Xwedê ser me heye, em jî qendîla Xwedê de dijîn. Tu kî derî gazî Xwedê kî weke heve, farkî tune. Çi êzdî kî derê xwe nas bike êzdî ew jî êzdî ye. Wate êzdî ye yek e, farkî tune. Çi lalişê ve, çi Sovyetê ve farkî tune. Gelekî razî ne Şêx Cindî. Şêxê min pirsekî ji bo we. Em zanin yanî taybetiyê me hene bes xeberî Ayda Êzîdî yan hema Ayda da wekî malên tilşikestî hene diçine serxweşî. Yanî ew jî taybetîkî ye wekî em didine derbas kirin. Hinek dikarin behsa wî yekî bikin yanî diçin. Behsa wî yekî ji dikarin bikin. Esa gerekî bikin jî pirsê esa. Kerem ke. Ya dixwazî tu bêjî. Ez xwe me tena deste radûsam temurê bira çimkî dinya şexê şîxisna ye. Vê mane terêqa min e ez destê wî radimûsim xulamê wî me ez mala şêxo vegirim cidê mala şêxo vekirim ew jî mala şîxistin e terêqa min e. Berî ewlin pêşemê êvarê pey fitar kirinê re em dikin Bimbarek dikin eyda taca taçqoşa. Nîşanga malê kê de hene. Paşê dişne malê wana kê dilişkestînê. Kê dilişkestîn dişne malê wana serxweşiyê wana. Û pey re jî eyda me ye sivetirê. Yani em dikarin bêjin wekî eyd bi eyd bi eşq gerekî bê derbas kirin. Ese yeqîn divê eyde bê qeyde. Çi qasî karî eşq û şa bide derbas kirin. Tê emrê xwe de ew ê eydê heta wê eydê eşq û şayê dawî. Em yanî zêde çawa me got îro program me dora Eyda Êzî da ne belko gelek tişt xeberdan heye taybetê eger dîn dîn da binerin yan pirsê me gelek in lê bona Eyda Êzî de mîro xeber din ev dîsa dest ez bême cem we Şêx Kinyaz me got yanî Eyd bi eşqekî gelekî bê derbaskirin û lê em gelek cara dibînin ku rast e dixeme çûyîn hatin hinekî kêm bû, êziyê me Sovyetê başqe bûn, yê Tirkiyeyê başqe bûn. Fikirmîşbûna me başqe bû yanî êziyên me Sovyetê dixeme bi rengekî mayîn eyda xwe bibînin, êziyê me Tirkiyeyê bi rengekî mayîn bibînin, êziyê Şengalê rengekî mayîn bibînin. Yanî ew tiştekî normal e çimkî çûyîn û hatin tine bû. Lê taybetiyê bîn ke hûn çawa êziyê Sovyetiya berê eydê xwe tê bîra we we berê çawa derbas dikir yanî nizam milet kom dibû malê we de yanî kombûn hebû yan her kes başqe başqe dikir yanî bi çi rengî dihate derbaskirin eydê we? Birê min ez niha birê xwe re bêjim. Hevek pêş de Şêx Çindî got ku me roja pêşemê Eyda taş taşxweşa bimbarek dikir. Roja pêşemê êvarê ese ese xwedan dihat nesiyarkirinê û îro jî isa ne. Şikir mala Xwedê. Ez seba wira gelekî şikiriya xwe mala Xwedê tînim. Îro jî dîsa ewan şexsa siyar dikin. Mala apê min Amed de Şêx Eslanê. Amedê Şêx Eslanê. Mala Mawî, mala Eylazê Şêx de, reme ruhê Eylaz be, Eylaz Axa. Niha çûye ber rema Xwedê lê şexsê wî nebir, nebire Ursêtê, Şêx Elîxanê nehişt. Şexsî mala bavê wî bû, niha şexs ew şexsa mala Şêx Elîxanê de. Ew şexsa tê siyarkirinê em temam cimeta me va, em ez xwe ha Abûviyanê dibînim. Cimeta Abûviyanê şeher de em gişt hev digirin tişt nebir. Û wira careke mayîn êdî sivetirê em temam gişt. Ewa çi me dîtiye pê çavê xwe. Bavê me, kalkê me isa eydana geriyane. Îro jî şikir mala Xwedê dîsa isa wê qirarê em digerin. Eyda xwe dine derbaskirinê dişine mala cînara temam yek û yek û malê gişt da. Yani em dikarin şikir bûna xwe bînin wekî eydê me têne. Şikir mala xeyrê, şikir mala Xwedê tê xweykirinê. Wisa jî heye. Wekî Xwedê rast bike, dilê şa hebe, çavê ziha hebe, gişt her tişt baş be. Rojekê wekî Xwedê rêberiyê bike hûn bibine mêvanê şeherê Abûviyanê, ese ese hûn ê wê yekê pê çavê xwe bibînin. Em jî hêvî dan wekî rokê yanê ew hemû bînin ber şaşa televîzyonê ku cimat bibîne. Çimkî Başqebûn heye rastî jî êziyên me Tirkiyeyê bi rengekî mayîn derbas dikin êziyên me nizam Şengalê bi rengekî mayîn derbas dike. Lê her kes taybetiya wî heye, her kes bedewbûna wî heye, serê ew ki eydê xwe bidine derbas kirin. Em gelek gelek ji ber razî ne îro axaftinek gelekî baş derbas bû. Kerema xwe her kesî we temîkî bona miletê Êzîdî, bona rojên xwe, bona eyd û adet xaykirin. Timur tu zanî ez xeberdana xwe gelekî hez dikim, îro te jî pê re. Na ez te re bêjim birê min nîşîrin. De timê dişme Ermenistanê têm, cara xilazî wate şûme Ermenistanê, min tiştek wira dît. Lê ez dixwazim berî ewlin meselekê gilî kim paşê wî tiştî. Te evê pirsa min temiz bibê tewaqa birê xwe dikim. Camêrek ji Rûsyayê jina xwe du zarê xwe hildide diçe daweta birakê xwe, pizmamê xwe, xêrxwazê xwe. Diçe wê derê dawetê kêlekê de dibêjin daweteke din jî heye. Diçe wê dawetê jî peyre divê filan kes qîza xwe dide mêr. Diçe wê derê jî perê wî ser hev de tên. Perê wî têra wî kulfeta wî dikin lê têva hersê zarê wî nakin. Eva dişmî ji der çi bikim divê bisa ez xêra bavê xwe bidim. Radibe xêra bavê xwe de pê perê xwe wekî çiqa heye. Du sed mêr tê wê xêrê, ser wê xêrê. Herekî pakê dêz de butulgê araqê û bomba nêrkê pê re tê. Sivetir yekî ça bike, wê yekê re wûrsê tê nesane. Wan pakê tê, wê bomba nêrka wan araqa dibe diçe dirxuşe. Tesmîl dike, pere têra tomsa wî dike, tiştekî jî dimîne. Neferê xwe ve tu lê dixetê. Serê bavî û xêra bavî derbas nebû. Niha Ermenistanê berê tiştê sa tune bû, kal bavê me nekirine. Ça merî here ser xêra tevka hirmûr bi here. Ew tê ew ça ça derbas dibe nabe. Bira miletê me ez wana re dibêjim aşkela ne ditirsim ne jî xofa dilê min heye. Ew xêra wekî tiştê xêrê hate firotanê ew xêr qebûl nabe derbas nabe. Bira miletê me gudarî bide min wekî min îcar Hayastanê sê cara sê ciya dîtiye sê xêr çûbe her sê cayê jî dîtiye wekî wî curekî diye. Ewa ne rast e. Ewa dive ewa dive tiştekî xirab dikeve nava miletê me. Ay temiya min wê millet re heye. Gotina wê şêxem bibexşînin gotina we wekî diçin ser xêra gerekî destvala herin. Destvala herin xêrê bixwin bêne mala xwe. Serçav rastî jî yanê tiştên wekî têne gihastin gerekî bêne xeber. Ew teze çêbiyê Ermenistanê tiştê nizam min. Taybet me got îro em bona Eyda Êzîd xeber din. Na ev ji min aliyê xwe de çê. Temiyê xwe bona miletê min. Temiya min miletê min. Mesela dün miletê min rast miletê min e. Sawa çi Şêx Şêx İslam e. Û serê min jî wî miletî re xwar e. Ez heta rojekê hebim. Ez ê serê xwe wî miletî re xwar kim û ez ê xwe qurbana miletê xwe kim. Herro herro min gotiye û ez ê dîsa bêjim. Ew milet kê êzdî ye, herge qenc e herge xirab e min re weke hev e. Ez ê bêjim her kes hindava xwe de Bira miqat miqatî navê Siltan Ezîd be. Bira miqat miqatî zar zimanê zarê xwe bin. Bira miqat miqatî qedrê dê û bavê xwe bin. Bira miqat miqatî xêra dê bavê xwe bin. Zêde tiştekî navêjim. Temamiya miletê Êzdî re dixwazim xweşbextiyê, çerxa rast, dûmka dirêj, emrê dirêj. Yekbûna xas tevî lalişa nûranî. Tevî heca me. Temûrê bira dixwazim bêjine dîsa elemetiyê bibe milet. Wekî yekbûna me heve. Miletê me heve û heye. Heye wê heve û wê bimîne. Wekî yekbûna me tineve em ê aha inda bin. Tewaqa min milet heye. Qesûrê xeverdana min de nevînin. Kal bavê min jî kirine wî curekî tevî milet Sowêta berê çawa kiriye esa kiriye lê îro ez têne wê tangê divînim wekî miletê miheliye kes nemaye. Sava wê derê bînin em tevî lalişa nûranê bivne yek, qirarê me temam bivne yek, heca me bive yek, rojê me bivne yek. Min gelekî razî ne hûn we wadê xwe da me hazir bûn me programekî çêkir. Gelek gelek ji we razî ne we re serkeftinê dixwazim. Ez ê gelekî tenê jî birê xwe re bêjim. Programa te bira heta felek ava ye bira hebe û miletê xwe re jî xuliq ke. Xwedê te xweş bile, Xwedê emrê dirêj bide. Temaşevanên hêja programa me gihîşte ser dawiya xwe em carekî jî bêjin îro me taybetî pirsê dîn bona Eyda Êzî çêkiribû bimînin xêr û xweşê de hetanî carekî mayîn.